Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Xwedê Teala tewfîqa me we tev de ji aras re bide. Bernama me jî li ser eqîdê ye. Li ser eqîda, eqîda Îslamê, eqîda îmanê. Em di vê di eqîdê de jî em vêga li ser mijara mewzûa yanî baweriya bi roja axiretê. Baweriya bi roja axiretê em ê li ser wê bisekirin inşallah bi zina Xwedê. Xwedê Teala tewfîqa me we tev de ji a rast re bide. Îdî ev yek ji riknê îmanê yanî riknê îmanê te dî me got şeş ruknê îmanê hene. A yek ji wan ruknê îmanê jî baweriya bi roja qiyametê ye, baweriya bi roja axiretê ye. Îdî em ê Xwedê Teala Celle Celaluhu di Qur'anê de wiha gotiye gotiye wellezîne yu'minûne bîma unzile îleyke û ma unzile min qablike we bil axireti hum yuqinûn ewanê ku îmanê tînin bi wê kîtaba ku nazilî ser te bûye ku Qur'an e wanê ku îmanê tînin va kîtabê berê jî Ev kitabê ku berê nazil bûne û îmanê bi roja axiretê tînin. Yanî piştî vê heyata dinyayê heyateke dî heye, heyateke ebedî heye ku jê re dibêjin heyata axiretê. We bil axiretî hum yuqinûne ji qelbê xwe bi vê bi roja yanî bi axiretê jî bawer in ku roja axiretê heye wê were. Ulaîke ala huden min Rabbihim. Ha evana li ser riya rast in, ew hîdayeta ku Xwedê ji wa re şandî, Rabbê wa ji wa re şandî, li ser riya Rabbê xwe ne. We ulaîke humul muflîhûn. Ew in ê ku li dinya û axretê jî bi ser dikevin û xalib dibin û xelas dibin ji gelek afat û bela û ezabê Xwedê û musîbeta. Ev ya vî şeklî di ayetke dî de Xwedê beyan kiriye, dibêje, Efe hesîbtum ennema xelaqnakum ebese we ennekum îleyna la turceûn. Hûn zan dikin me we ebes xuliqandiye, bêfeyde, bêhîkmet, ne ji bo tiştekî. Yanî me hema wilo me yanî weke ku yekî ji xwe re bileyze hema wilo em leyîstine me we xuliqandiye bê hîkmet û bê ew me me we xuliqandiye hûn wilo zan dikin. Hûn ê rojek hûn ê nevegerine piştî me we xuliqandî hûn ê bimirin hema hûn ê bine xwelî û herin û hûn ê nevegerine huzûra me. Em ê hesabê vî umrî vê heyatê em ê ji we nepirsin. Feteala Allahul Melikul Heq la ilahe illa huwe Rabbul Arşil Kerîm. Xwedê Teala zehf mezin e. Feteal Melîk ew e yanî padîşahê kaînatê ew e. Jê pê ve îlah tine ne xwediyê yanî ew e xwediyê Arşê Kerîm. Werhasilî vî şeklê hanekê gelek ayet di vê xisûsa de li ser baweriya bi ewkê hene. Mesela di ayetkî de dî dî de dibêje dibê innema ya'muru mesacid Allahi men amene billahi vel yevmil axirî. Yani camiya ê ku ava dikin, bi heqîqî camiya ava dikin, ê ku baweriya wan bi Xwedê û bi roja axiretê hebe. Camiya ava dikin. Yanî mane bi her gelek ciya de Xwedê Teala di Quranê de daîm behsa roja axiretê kiriye. Yanî di yanî di gelek mesela ayet serê Quranê gava tu binêrî heta paşiya Quranê hemen hemen gelek ez yanî ew kada Xwedê Teala daîm behsa îmana bi roja axiretê kiriye. Yanî piştî vê heyata dinyayê heyateke dî heye, ew heyat roja axiretê jê re jê re dibêjin û wî şeklê hanêkê ew yanî li ser vê Xwedê Teala cile di Quran de zehf sekiniye. Pêxemberê me jî di gelek hedîsê xwe de li ser vê xisûsê li ser vê ewkê sekiniye. Bi wî şeklê hanêkê mesela di ayetkî dî de Xwedê gotiye inne saete atiyetun. Mutlaqa wê qiyamet roja qiyametê wê were. Wê were ekad uxfîha. Ez wê diveşêrim bi zêde veşartin ke zehf ew ez wê diveşêrim. Yani kengî qiyamet rabe kes nizane. Kes nikare texmîn bide wê wê kengî qiyamet rabe rabe. Li tujza kullu nefsin bima tes'a. Îdî ji bo çi qiyamet heye? A qiyamet ji bo vê ye. Xwedê Teala dibê ji bo ez ceza bikim her kesek çi se'î kiribe, çi xebat kiribe ez ez ya mukafat ya cezayê wê xebata wan bidime wan. Ê ku emelê xêrê kiribin, qenciyê kiribin, ez ê mukafatê bidime wan. Ê ku emelê xerab û neqencî û guneha jî kiribin, ez ê wan ceza bikim. Di heqîqeten de di erebî de ceza bi mana muqabela ücreta emel e. Yanî ceza ücreta emel. İnsan emelê wî çi be tu wê muamelê pê re bikî. Yanî emelê qenciyê bike tu muamela qenciyê pê re bikî tu mukafata baş bidiyê. Emelê xerabiyê jî bike tu bi wî şeklî wî bidî cezayê wî bêxî ew kê de. Yanî ev ceza ez ne bi wê muqabela emel çi be bi wê şeklî pê re tê muamele kirinê. Îdî Xwedê Teala dibê me qiyamet mutlaqa wê were û her kesî çi kiribe wê yanî emelê xêrê kiribe xêrê bîne, emelê şer û neqenciyê kiribe ezab û cehennemê bîne. Îdî bi vî şeklê hanêkê em ji hev re vêya bêjin yanî Xwedê Teala Celle Celaluhu heyat kiriye di merhele. Heyata insan di merhele ye. Xwedê wisa xwestiye, wisa çêkiriye. Rabbê kaînatê ew e. Çima wisa çêkiriye em nizanin. Ew zane zaten alem, kaînat, insan tev mesela milkê wî ye. Xwedê Teala wisa yani îrada wî wisa xwestiye. Hikmeta wî wisa xwestiye. Xwedê Teala wî şekilî kiriye. Heyat kiriye di merhele. Merhelek jê merhela yani merhela ku îbadet û îmtîhanê. Yani Xwedê Teala ji bo îmtîhanê çêkiriye merhela dinyayê, heyata dinî dinyayê. Bi çi me îmtîhan dike? Bi îbadetê xwe me îmtîhan dike. Tiştin li ser me teklîf kiriye, li ser me ferz kiriye, tiştin jî heram kiriye. Bu wî şeklê hanêkê Xwedê Teala me bi helal û heramê xwe, bi yanî wacib û û mesele firûzatê xwe Xwedê Teala me îmtîhan dike. Îdî tabî ji bo ku yanî tedî ev îmtîhan jî were cî çêbe ka ew firûzatê Xwedê çi ne, ew adab û exlaq çi ne, weya xwe emrê Xwedê çi ne, heramê Xwedê Teala çi ne, Xwedê me bi çi mukellef kiriye, çi me ji çi mesûl kiriye. Eva tiştê hanêkê Xwedê Teala ji me re pêxember şandine û wan pêxembera jî ji me re ev tiştê hanê îzahat kirine. Û ev dinya hanê Xwedê kiriye weke mektebekî, hem ders û telîm û perwerdeyiyê dide me, me di me hînî ilm û marîfetê dike. Û hem jî Xwedê Teala yanî vê dinya hanê ji me re kiriye ciyê mese îmtîhanê, me di vir de îmtîhan dike. Ew ders û telîmê ku me standin me di wan de îmtîhan dike. Bi vî şeklê ha Xwedê ev dinya ji bo wisa çêkiriye. Îdî alemeke dî heye, ew jî ku cêr dibe alema axiretê. Navê vêya vêga em tê de alema dinyayê ye. Alema dî alema axiretê ye. Ha îdî alema axiretê ji bo mukafat û ceza ye. Ê ku di vê dinyayê de îmtîhan qazanc kiribe, bi ser ketibe, ew însan Xwedê Teala mesele cennetê didiyê de. Û evê ku yanî winda jî kiribe, neûzûbillah, di vê dinya hanê de emrê xwe di kufr û dalalet û xerabiyê re derbas kiribe, îmtîhan winda kiribe, Xwedê ji wan re jî cehennem hazir kiriye û dixe cehennemê de. Axiret ciyê mukafat û cezayê ye. Dinya Ev dinya me tê de ciyê îmtîhanê ye. Xwedê Teala ev dinya kiriye ciyê îmtîhanê, axiret ciyê mukafat û cezayê ye. Ji ber wê nakê gelek tişt mesele, hinek tişt hene yani yani di dinyayê de ji ber ku ciyê îmtîhanê ye edalet edaleta Xwedê Teala tam di dinyayê de tecellî nake. Yani edaleta Xwedê tam xuya nake. Lewra Xwedê hinek insan hene yani tu zê ji Xwedê re tu îbadetek û tu ewkekî wisa nekirine heta belkî bê emriya Xwedê Teala dikine. Ma dinêrî zengînên Xwedê mal daye wan û gelek ewk daye wa û aqil û şarezayî û filan û mal û milk û ewk werhasilî gelek heyateke şetefat daye wa. Û gelek însan jî hene Xwedê Teala wan feqîr çêkiriye. Heta mesele emrê xwe bi îbadetê Xwedê derbas dikin. Bi taatê Xwedê, bi îbadetê Xwedê, bê emriya Xwedê nakin. Xwedê Teala ji heramê Xwedê xwe muhafaza dikin, falan dikin. Û tu dinêrî feqîrin, perîşanin, ewkin, tadel wa dibe, falan dibe, bêvan dibe. Ev însan jî hene vî şeklî ne. Ê halbukî ku normal li gorî mantiqê be, li gorî aqil be, li gorî mesele yanî tedî hîkmetê be, divê ê ku îtaeta Xwedê dikin Xwedê Teala mal bi ser wa de birjanda û ew ku filan û bêvan heyateke şatafat bida wa. Ê ku bê emriya Xwedê jî kiribûna Xwedê wan ceza bikira û ew ku bikira û filan werhasilî yanî Xwedê Teala yanî wan wisa zengîn û ew nekirana. Ama çima Xwedê ev tişt kiriye? Ha ev tiştê hanê ji bo îmtîhanê ne. Xwedê Teala Celle Celaluhu ev dinya kiriye cî îmtîhanê. Hinek insana bi feqîriyê îmtîhan dike, hineka bi zengîniyê îmtîhan dike, hineka bi serdestiyê îmtîhan dike, hineka bi bindestiyê îmtîhan dike. Hineka bi qewetê, hineka bi zeîfiyê, her yekî Xwedê Teala bi şeklekî ev dinya hanê de Xwedê kiriye cî îmtîhanê. Ji lewma Yanî ev dinya hanê de însanê ku vî sirrê îmtîhanê nizanibe û nizanibe ku alemeke dî heye, wê edaleta Xwedê herfiyen temamî wê li wir tecellî bike, li wir xuya bike, edalet wê li wir zahir bibe. Ev dinya hanê ne ku heyateke tenê ye û wexta însan mir wê bexwelî û here û ku eger wilo bana însan çand tenê ev dinya heyat bana û piştî axiret tine bana û ê ku li vir mir bimirana an ê ku li vir bimirana û êdî axiret tine bana û negîşta wan heq û hiqûqê xwe Xwedê heqê wî ji zaliman nestandibana heqê wî lê nevegerandibana ê haşa wî çaxî weke ku edaleta Xwedê Teala tecellî nedikir. Edaleta Xwedê Teala ew dibû. Yanî zerer dihate edaleta Xwedê Teala. Wî çaxî însan bigota ma Xwedê çima wiha gotiye, çima wiha nekiriye, çima filan, çima bêvan. Eva tiştê hanêkê gelek însana dibû ku bigotana. Ama ev heyata dinyayê ne heyata paşî ye. Heyateke ji bo îmtîhanê ye. Heyata edalet ku tê de tecellî bike, edaleta Xwedê tê de xuya bike, heyata axiretê ye. Edaleta Xwedê li axiretê tecellî dike, li dinyayê qismî tecellî dike, tam tecellî nake, tam xuya nake. Li dinyayê edalet tam nayê cî. Li axiretê edalet tam mukemmel tê cîl mukemmel xuya dike. Ha ji ber vê nehanê lazim e ku em vir de wir de xeber nedin. Yani vir de em yani çima wiha ye, çima wiha ye, çima filan e haşa nisbeta Xwedê bal zulmê filan ve nekin. Îdî kam di vê xusûsê de ayet û hedîsê ku Xwedê Teala ji me re beyan kirine çi ne? Xwedê Teala di Qur'anê de beyan kiriye. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Gelek mezin e. Ew Rebbê ku ev milkiyeta kaînatê alem di destê wî de ye Rebbekî zehf mezin e. Ew qudreta wî li ser her tiştî heye. Tiştekî ku jê re giran were di alema îmkanê de tiştejik jê re giran were û nikaribe bike tune. Ellezî xeleqel mewte ew Rebbê ku mirin xuliqandiye wel heyate heyat jî xuliqandiye liyebluwekum ji bo we îmtîhan bike eyyukum ehsenu amela ka wê kî ji we emelê qenc bike we huwel ezîzul xefûr Xwedê Teala hem ezîz e kare întîqamê ji zalima hilîne, îzzet, kaînat, alem di destê wî de ye û hem xefûr e ê ku tobe bike vegere jî ji guneh û mesiyetê Xwedê Teala wî dixefirîne. Ne ku hema piyê yekî şemitî çû îdî. Ha vî şeklê Xwedê Teala mirin û heyat ji bo ewkê xuliqandiye. Ji bo îmtîhanê, liyebluwekum ji bo ku we îmtîhan bike. Eger ne ji bo îmtîhanê bana ya wê mirin tine bana. Piştî Xwedê însan alem însan anîne vê dinya ha wê ebedî ji xwe re li vê dê mabana li gorî heyata vê dinyayê wê ji xwe re meşiyabana. Eger ku ne ji bo îmtîhanê ba Xwedê Teala ê weya xwe heyat nedixuliqand. Yani heyat nedixuliqa însana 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 nedixuliqa nedanî vê dinya ha heyat nedidawa. Ama eva ku îro Xwedê Teala heyat daye me û manîne vê dinya ha û piştre mirin heye, em ê ji vê dinyayê bar kên. Ha ev ya hanê ji bo îmtîhanê ye. Îmtîhan e evaha, ev dinya ciyê îmtîhanê ye, axîret ciyê mukafat û ceza ye. Bi te Xwedê Teala mesela di ayetekî de dibêje Xwedê Teala mesela dibêje kullu nefsin zaiqetul mewt ve innema tuwaffewne ucurakum yewmel qiyame. Her însan wê ji mirinê tahm ke. Lewra ev dinya ha ne ebedî ye. Ev dinya ciyê îmtîhanê ye, ciyê telîmê ye, ciyê eğitimê ye, ciyê perwerdeyiyê ye. Ciyê ücretê, ciyê mukafatê, ciyê ceza axir axiret e. Tuweffewne ucurakum hûn ê ücretê xwe wê ücretê we Xwedê Teala wefa bike yanî ücreta we bide we yewmel qiyame roja qiyametê ne li vê dinyayê. Lewra em dinêrin gelek enbiyayê Xwedê, salih, insanê ewliya, insanê ew mesel vê dinya henê tev umrê wan bi feqîrî, bi perîşanî, bi tehde û zulma ku zalim li wan dikin falan dikin ew derbas dibe. Ê ka ev insanê hene wî tiştê waqa îbadet û sê ji Xwedê dike mukafata xwe standin. Ve xud ev zalimê ev qa zulm dikin, tehdê dikin, feqîra, fuqara ew dikin ka ev insanê ya dimirin û heqê wan zalima ji wan nayê standin. Ka ev ya çawa ye? Yani wî çaxî yani ya êdî ev dünya ji bo ciyê îmtîhanê ye. Ev ê zulm dike ne ku wê jê re mîne. Ev ê ku heqê xwe zîf e jî heqê xwe nikare bistîne ne ku wê heqê wî winda winda bibe. Heqê wî wê Xwedê Teala li axiretê temamî lê Xwedê Teala bidiyê de heta bi mukafatke mezin ev ê zalim jî wê Xwedê Teala cezayê wê zulma wî kiriye mislî le Xwedê Teala wê cezayê wê zulma wî nake yanî bidiyê de. Ji ber vê nakê alem di merhele ne. Yani heyat di merhele ye, di alem hene. Alema ewil heye ku dibê dinya, alema paşî heye ku axiret e. A vî şeklê hanêkê. İdî Xwedê Teala ka kî ji we wê emelê qenc bike wekî Xwedê ezîz û xefûr e. Xwedê di ayetekî de me berî ana jî xwend dibêje efe hesîbtum ennema xelaqnakum ebese we ennekum îleyna la turcaun. Hûn zan dikin me we bele sebeb xuliqandiye, ebes xuliqandiye, bê hîkmet xuliqandiye. Hûn ê nevegerine huzûra me, wê ev tiştên hûn li dinyayê dikin eger qenc be hûn ê mukafata xwe nebînin ya li axir ev tiştê zulma ku tê kirinê ê ku dikin wê yanî cezayê zulma xwe nebînin. Eceba hûn vê zan dikin. Eger zana we ev be ev zan şaş e. Feteala Allahul Melikul Heq. Zehf mezina meqamê wî rutba wî ê ku melîkê heqîqî melîk e. Yani heqîqî xwediyê kaînatê ew e. Vêga dinyayê de meriv nêre hinek tişt destê hinek insana de ne meriv dibê qey ew xwedî ne. Halbukî ne xwedî ne. Xwediyê heqîqî Xwedê ji kaînatê re ji her tiştî re. Ew tiştê ku îro însanê ku tiştek destê wa de hebe ji maqam be, ji mal be, ji pera be, nizam çi be wer hasilî quwet tiştek ni'metek li destê wî de hebe ew ya emaneten li balê ye. Xwedê wî bi wê îmtîhan dike. Ji bo îmtîhanê li balê ye ne ku yanî malê wî ye, milkê wî ye, melîkê heqîqî Xweda ye. La ilahe illa huwe rabbul arşil azîm. Ji Xweda pê ve îlah tine ne, la îlah illa hu, ji wî pê ve tine ne, erşê kerîm, Rabbul Erşil Kerîm, erşê ke xwediyê wî erşê kerîm e. Mesela cîkî dî de Xwedê Teala bayan kiriye gotiye inna xelaqnel insane min nutfetin. Me însan ji nutfekî xuliqandiye. Yanî Xwedê Teala qudret û ezameta xwe ji nîşanî însan de. Ey însan, tu evqa xwe dibêz wiha me filan bêvan tu xwe mezin dibînî. Min te ji damlak av xuliqandiye. Ew av jî emşac in, tevlîhev e. Ava zilam û ava pîrekê dikeve nav hevdû de di rehma pîrekê de ew av dicive. A ji wê ava ku ji emşac e yanî tevlîhev e, ji a zilam û pîrekê hatiye wicûdê, a ew me te ji aveke wisa xuliqandiye. Nebtelîhî, em te îmtîhan dikin. Tu di vê dinya hanê de belesebeb nexuliqî, tu ev der ciyê îmtîhana te ye. Fecealnahu semî'an basîra. Me insan kiriye semî basîr insan tişta godarî dike deng diçinê ew diçinê û insan bi çavê xwe jî tişta dibîne derûdorê xwe filanê xwe bêvanê xwe bi vî şeklê hanê Xwedê Teala me insan yanî ji bo îmtîhanê ku wî îmtîhan bikin me wî aniye vê alema ha vê dunya ha ji ber vê çi di destiyê kî de be ji bo îmtîhanê ye. Ê ku îqtîdar destê wî de be ji bo îmtîhanê Xwedê û îqtîdar emaneten dayiyê de. Ne ku bi mêraniya xwe standiye û filan û bêvana. Xwedê teqdîr kiriye û emaneten ji bo îmtîhanê ew ew dayiyê xistiye destê wî de emaneten. Ê ku winda jî dike Mesele ê ku winda dike, ê ku bindest e, ê ku mesele gelek zeîf e ya felan e, ne di îqtîdarê de ye, ew jî Xwedê Teala ji bo îmtîhanê wî di wê durumê de hiştiye ka eceba wê wê çi bike. Îdî ê îqtîdar jî wezîfa wî çi ye Xwedê bi wasita pêxembera beyan kiriye jê re gere çi bike çi neke. Ê ku bindest û feqîr e jî li paş jî maye Xwedê Teala Jê re riya ka wê çi bike, riya wî çi ye, wezîfa wî çi ye, divê çawa bike, çawa hereket bike. Ew jî Xwedê mesûliyeta wî jê re beyan kiriye ser destê ser zimanê pêxembera û Xwedê Teala di Quranê de û mesela sunneta pêxemberê me de wekî dî li ser zimanê me ulema a Xwedê Teala ji wan re beyan kiriye. Ji ber vê nakê em lazim e em ewk bikin. Yanî em her kes wezîfa wî çi be, eger serdest be, eger bindest be, wezîfa ku Xwedê dayê wê wezîfa xwe bîne cî. Ê mesela Xwedê Teala di ayetkî de we ma xelaqtul cinne wel insa illa liya'budun. Me ins û cin ji bo îbadetê xwe xuliqandine. Yanî Xwedê Teala me bi îbadetê xwe îmtîhan dike. Haydî ew îbadet çi ye? Xwedê ser wasita pêxembera xwe tela beyan kiriye ji me re. Yekî di îqtîdarê de be wezîfa îbadetê wî wî çi bike çi neke. Ê di ê ku ne di îqtîdarê bin dest be ka wê ça tev. Her tişt wexta meriv li gorî emrê Xwedê bike jêr tê gotin îbadet. Îbadet ew e tiştê Xwedê emrî meriv kirî meriv bîne cî û tiştê Xwedê heram kirî meriv xwe jê dûr ke. Îbadet ev e. Ne ku îbadet li mêj tenê ye, rojî tenê ye, hec tenê ye, ne ku îbadet ev tenê ne. Temamê ewamirê Xwedê meriv bîne cî îbadet e ji ber ku emrê Xwedê meriv bîne cî. Ya tişkî Xwedê heram kiriye ji bo ku Xwedê heram kiriye meriv xwe jê dûr ke, xwe muhafeze ke, ev tev îbadet tê gotin ji war e. Ji ber vê nakê Xwedê em ji bo vê xulqandine lazim em vê heyata xwe ya dinyayê bi vî şeklî derbas kin. Ya na ku em emrê Xwedê ji bîr bikin û em rabin dî bikevin li pey başqe hesab nedî, qanûn nedî, nîzam nedî, li pey hinek însanê dî herin, li pey eql û şehwet û ewka xwe herin, em Rebbê kaînatê ji bîr bikin, enbiya û pêxember û kîtaba Xwedê, dînê Xwedê ji bîr bikin, em ê mala xwe xira kin. Em ê me xwe bavêne cehennemê, li dinyayê jê me îşê xwe xira kin, axirete jê me xwe bikin misteheqê ezabê Xwedê Teala. Ev e çû. Her tişt derbas bû. Piştî ku meriv ji îmtîhanê derket mir û çû alema axiretê jî êdî vegerandin jî tune, poşmanî jî fayde nake. Çi heye li vir e? Ha wexta em li vê dinyayê em xetana me çêbin jî em îstîxfar bikin, tobe bikin, li em emrê Rebbê xwe vegerin, Xwedê Teala Erhemurrahimîn e meriv dixefirîne, efû efû dike. Îdî werhasilî divê ew ke hay kullu nefsin zaiqetul mewt dibê her nefs wê ji mirinê tahm bike xwe Xwedê Teala dibêje we neblukum bi şerrî wel xeyr em we bi xêr û şerrî îmtîhan dikin. Divê dinya ha de xêr jî heye şerr jî heye. Dikarî guneha jî bikî dikarî îtaata Xwedê Teala jî bikî. Dikarî rehm û merhemetê li însana bikî der û dorê xwe edalet û heq û hiqûq jî bînî cî dikarî zulmê li însana bikî ew jî bikî. İnsan qabiliyetê Xwedê dayê ji her duwara misaîd e. Ha. Ve ileyna turcaun ama hûn ê vegene ba me. Ha. Ve neblukum bi şerri vel xeyrî fîtne. Ev xêr û şer ji were fîtne yanî ji were îmtîhan e. Ve ileyna turcaun hûn ê dîsa paşî vegerina ba me mê hesabê vî umrê hanê ji we bipirsin. Çawa hûn berê ne li vê dinyayê bûn, di alema xeybi, xeybê de hûn di ilmê Xwedê de bûn, dîsa hûn ê careke dî vegerin û hûn ê hene axiretê ber destê huzûra Xwedê bi bedena xwe yî dinyayê ve Ê Xwedê Teala vî hesabê vê ewkê ji we bipirse kî xêr kiribe kî şer kiribe. Ji ber vê nake em ji xeyrî emrê Rebbê xwe vê ve em heyata xwe li gorî tişkî dî eyar nekin. Em li gorî tişkî dî heyata xwe eyar kin belkî li dinyayê ji me re mîne. Belkî kufr û zulm û neheqî û gunuh û masiyet em bikin belkî ji me re mîn ema li axiretê Xwedê mislî lê ji me bistîne. Ew ji me re namîne. Ji ber vê nakêm hay ji xwe hebin. Xwedê Teala selametiyê bide me tev de. Bername me li vir qediya. Û Xwedê Teala me we tev de muhafaza bike ji kufr û dalaletê û riya şaş. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.